Şev xweş ya roj baş eylê Xwedê hûn çawa ne? Felek Gloria bi we re ye îro. Min bîriya we giya kirî ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne û ez dixwazim ez ji we jî bibîsim. Dersê îro dersê reqem 5. Ez zanim hefteyê çûnî me reqem 10 bir ji bo ku me ser em çawa kanin bibin rêber, rêberên baş ser bereketê Xwedê ser heyatê me û me ser mewduê pere jî deng kir fînans. Lê îro dersê 5 req mewduê me ser çi ye? Ser emadkirinê avê. Me dersê sisiyê ser emadkirinê ruhê pîroz bir û îro em kê ser emadkirinê avê bibin. Lê berigiya em bi hev re nimê bikin. Bavo em ji te hez dikin. Tu Xwedayê Xwedaya ye, tu padşayê padşayê ye. Em dibêjin were Ruhul Qudus zimanê min bike wek qelemê şairkî musteed yani hazir. Ez dibêjim tu hikmetê xwe pîroz bi me dê. Em ji mecdikî ji rûmetikê herin rûmetik û mecdik mezintir. Em ji quwetikê herin quwetik mezintir. Em ji îmanekê herin îmanek mezintir. Em ji hezkirinekê hezkirinê te de mezin bibin bavo. Di hikmetê te de di Ruhul Qudus de. Were çavê rihê me veke ber me bielmîn bibe mamosteyê me bi navê Yesû Amen. Haleluya. Niha emadkirinê avê yani şiştinê avê em bêjin. Emadkirin çi ye? Şiştin e. Pir di daîrê de ya di yanê em bêjin ji cemaetê ê dînî ya yanê ê dîndara de vê tabetê şiştinê avê piştî ku te îmanê xwe Mesîh kirine heva dibêjê wek tiqûs ji tiqûs e. Çimkî Kitêba Muqedes bi me re got yanê Yesû got çi? Got gerek hûn bi avê werin şiştin piştî ku we îmanê xwe bi min kir. Niha em zanin yanê Yesû Îsa Mesîh şûra li boşiyê nake. Yanê wextê tiştekî dibêje Xwedayê me ye hewa padşayê me ye. Menesê xwe vê şûrê ku dike ehemiyetê xwe heye. Pir muhîm e. Û şiştinê avê yanê wey ku kinîsê kevin tim tim dikir çawa dikirin timî quwetê û qudretê Xwedê jî hebî. Amîn. Fe em dibînin li derê çû di Meta 28 îshahê 28 ayetê 19 dewna yanê dibêje ji ber wilo herin herin dibêje herin û bihelmînin alemê giştikî yanê her her miletikî bihelmînin û çi bikin wan bişûn yanê emad bikin yanê bişûn bi navê bav û bi navê kur û bi navê Ruh el Qudus. Haleluya. Niha Yesû hew mîsalê me ye, hew serokê me ye. Yanê hew çawa heyatê xwe kir, em gerek wek wî biîşin, wek wî bijîn. Amîn. Li vê derê wextê ku Yuhenna Yuhenna hûn tê bîra we kurê Metê wî bî wî emad kir ne we ye. Yuhenna got ez bi we emadkirinê avê emad dikim lê î ku piştî min were ê we bi Ruhul Qudus û bi agirê bişo emad bike. Amîn. Fe em dibîjin em dibînin çawa Yesû wextê xwe hat çû cem Yuhenna û bi avê de hat emadkirin me dî çawa ezman vebî û ruh ruhul pîroz ruhul qudus ruhê pîroz daket ser wî wek qumrîkê. Amîn. Wek tavikê wek qumrîkê. Haleluya. Halleluya. Ruhê Qudus ne qumrî ye lê wergî izhar bî. Te zanî wekî wergî dîn şagirta. Yanê manesê xwe çi ye? Wextê ku em tê dikevin avê, em di avê de dişûn piştî ku em îmanê xwe bi Mesîh dikin, em kê niha bielmin. Wextê em jê derdikevin Ruhê Pîroz tê ser me. Haleluya. Amîn. Amîn. Yanê heva wek yanê te egzersîzek e, temrînek e pir pir derûrî ye di heyatê me de û gerek em vî tiştî îstixfaf nekin. Emîn? Emîn. Niha di Emel Resul de yan karên şagirta de îshahê didiyê bilûmê didiyê de û ayetê 38 dibêje çi? Dibêje Petros got tûbe bike û were şiştin, were emadkirin her yek ji we bi navê Îsa Mesîh, bi navê Yesû Mesîh ji bo ku gunehên we werin şiştin û tê hediye Ruhul Qudus bibe. Haleluya. Ruhê Pîroz hediye ye. Amen. Em nikanin bikirin hudûrê Xwedê em nikanin. Tiştê Xwedê bi pera natê kirîn. Yesû got çi? Di ez înan dikim Yuhenna 7 de. Got heger win tîne, win birçîne werin û ji min vexin. Û î ji min vexê avê ciyanê. Ji wî de ê çem were. Çem yanê nehir, neherê were. Nehir, neherê ciyanê. Vê nehra Ruhul Qudus e. Haleluya. Feniha wextê ku em tûbe dikin ji gunehê xwe gerek em xitwek din bibin ji ber ku em werin şiştin bi avê. Em bi emad bibin werin şiştin. Amîn. Vê dersa pir xweş e û pir derûrî ye. Fe ez înan dikim niha winkê bi min re mulahezata bibin ser defterê xwe ya ser defterê dilê xwe. Niha di vir de yanê emadkirin ê avê ya şiştinê avê gunehê me naşo lê çi dike aqilê me zihnê me dişo. Yanê bi derê belkî tiştin ku te berê kiribû yani berê ku te heyatê xwe da Îsa Mesîh, Yesû Mesîh û şeytan timî tîne bîrê te, te re dibêje çi dibêje? Dibê tîne bîrê te. Yani belkî berê te filmê îbahî sêr dikir, te filmê pîs sêr dikir û piştî te îmanê xwe Mesîh kir û tu bi Ruhul Qudus emad bî vê tişta Xwedê ji te bir û vê îdmana ji te çû lê te tûbe kir lê şeytan tîne bîrê te dijman tîne bîrê te dibêje ah tê bîrê te te çawa dikir tê bîrê te te vergî dikir ya wergî dikir lê wextê ku em di avê de tên şiştin emad kirin tê bîrê we wextê me got şûrê baptîzo di Îxrîqî de manesê xwe latînî yanê manesê xwe çi ye? Tu di avê de bikûlê tu di avê de bikûlê te zanî fe wextê ku bi îman em derin bin avê wek ku Yesû çû bin avê û ji avê derket newe ye. Tişt zihnê me tê şiştin. Yani wextê ku îblîs tê û dibêje a tê birê te te berê wergî dikir te wergî dikir te hankî dikir te vir dikir te didizî te te nizam çi dikir tê bêje ez kî me hew ez ayetek heye di kitab muqeddes de dibêje çi? Galatiya îshahê didiyê de dibêje çi? Dibê ez bi Yesû re hatim selîbkirin yani ez hatim kuştin û ez heyatê ku niha dijîm ez bi îman dijîm. Serekê îmanê ji kê re? Ji Yesû re, ji Mesîh re. Weyî ku ji min hez kirî û heyatê xwe, canê xwe fîda qurban ji min re da. Fe wextê şeytan iblîs tê dibêje te wergî kir, te wergî kir, te nizam çi kir. Natê bîra min we însanan kî ye? Ez yanê heva bixwe wek em bes bêjin remzik e, bixwe ne remzik e, ji remzikî mezintir e. Bes wextê ku em di avê de tên dikulin, em piştî ku em îman dikin, îman pir derûrî ye. Heger tu îman nekê bi Mesîh û tu xwe bişû di avê de, tu di avê de were emadkirin, tê yanê wek dibêjin tê herê avê tu gunehkar e û tê ji avê derkevê tu gunehkarekî şil e. Tu şil e. Yani tişt tişt te negewrî. Tu zanî îman, îmanê tenê navek tenê heye Kitaba Muqedes dibêje bi wê navî em tên xilaskirin. Wê nava Yesû e. Navê Yesû ji her nava bilindtir e. Wextê ku em navê Yesû dibêjin her çûngek tê secde dike û her zimanek îtîraf dike Yesû Xudan e, Xwedê ye, Rêber e ji mejdê bavûr e. Amîn. Amîn. Fe em vegerin em dibêjin remzeke. Fe tu avê de tu avê de tê kûlin yanî tu dibêjî ez bi Yesû re mirim ez wek dibêjim ez teb'a em nikirin te bin axê de bikulenî em te bin axê de bikin û em wê men avê de te zanî wê avê de tu radibê em qiyamê Mesîh yanî rabûnê Mesîh tînin fikrê xwe. Amîn yani em Yesû dibêje çi? Dibê ez me me. Di min de bijî. Bê min tu nikanê bicî, bijî yani biîşê. Got di min de bimîn û bila peyvê min, şûrê min, kelamê min di te de biîşê, bimînê. Amîn. Em pelê wî ne. Em bê wî nikanin biîşin. Berê kî wextê ku em Yesû Îsa Mesîh em dikin Xudanê heyatê xwe, heva texyîrekî daxîlî ji heyatê me re, ji dilê me re tîne. Amîn. Wextê ku em di avê de tên şiştin, heva xutwet ke ne weye. Em îzhar dikin ji derva de, yanî vê îmanê ku di dilê me de ye, vê texyîrî, texyîr û gewrandinê di dilê me de ku dibe, em di derva de îzhar dikin bi çi? Bi îman û bi taetê, îtaetê em Xwedê yanî wî dengê wî dibîsin. Amîn. Û em pîşa alemê dibêjin çi? Em şehadê dibêjin. Em dibêjin heyatê min di hindir de hat gewrandir. Yesû heyatê min gewrand. Haleluya. Tiştî ku me berê dikir ez arta nakim. Ez başbînê Xwedê me, ez birrê Xwedê me, selahê Xwedê me di Yesû Mesîh de. Heyatê min di Yesû di Mesîh de û Mesîh di Xwedê de hatî veşardin. Îblîs û şeytan û ne tiştek ji wî dikanê ser me were. Amîn. Haleluya. Û ez bi hudûrê Xwedê dihesim. Haleluya. Niha wextê ku em Yesû Îsa Mesîh em wî piştî wî derin û em di avê de tên şiştin, em dibêjin temam hewiyetê me di mirinê wî de di ku yanê hewa wextê ku kirin mexaretê sê roja ne weye. Em bêjin di turbeyê de kolandin piştî wê de bi şekilkî bi rûmetek û bi şerefek pir mezin hewrabî mirin ser wî nikanî. Haleluya. Çimkî wî hew Xwedayê Xwedayê ez heta mirin bi wî nikanî. Dijminê însan ê wehîd ê tenê mirin e. Îsa Mesîh mirin xelivand bi mirinê wextê ku ji mirinê rabî. Haleluya.